Endama Komeleya Çand û Hunerê ya Dîcleyê Belqîs Suleymanoglu behsa pêvajoya aştî û civaka demokratîk kir. Belqîs Suleymanoglu da zanîn ku ji bo aştî pêk were, pêwîst e Rêber Apo bi fîzîkî azad bibe û statuya ziman û çanda kurdî misoger bibe. Pêvajoyê bigihîje armanca xwe û em bêjin hêdî aşîtiyek mayînde bê, wekheviyek mayînde hebe. Hemû gelên ku li Tirkiyê ne wekî em bêjin netew ji hev cudatir in ji ber ku Tirkiye bi rastî welatekî pir bi reng e. Pir netewên cuda bi hev re dijîn her çiqas li ser nasname yek bin jî bi taybet ji bo gelê Kurd lê di esasê xwe de ji bo hemû gelên ku li Tirkiyê dijîn Pêvajoyek pir pir girîng e. Ji bo bigihîje armanca xwe jî divê êdî ew peyva entegrasyonê nû ket em bêjin nav jiyana me lê bi rastî divê ew êdî pêk were. Hev qebûlkirin, piştre hev naskirin û piştre jî hev temamkirin divê êdî teqez pêk bê. Gelê Kurd bi rastî di vê pêvajoyê de gelek em bêjin berdêlên giran dan. Ê qada çand û hunerê jî ji vê bêpar nema. Em bêjin tundiya herî giran, herî zor û zehmet yek jê jî li ser em bêjin xebatkarên qada çand û hunerê bûn. Gelek heval şehîd ketin di vê pêvajoyê de gelek heval koçî dervayê welêt bûn. Bi rastî giranên yanî berdêlên gelek gelek giran dan. Ê girîngiya wî çi ye îro piştî ewqas berdêlên giran hate dayîn divê êdî destûrahiyê de hev naskirin yekîtiyek jî tîne. Piştî ku em bêjin ew yekîtî di nav de çêbû êdî bi hev re çalak xebatê meşandin jî çêdibe. Bi hev re çalak xebatê meşandin, mil dayîna hevdû, çanda hev qebûl kirin, hev wek nasname qebûl kirin, xebata pêşxistin jî gelek gelek girîng e. Ji ber ku tişta ku em bêjin gelekî li ser Piya dihêle çand û hunera wî ye. Dema gelekî bi çand û hunera xwe, bi zimanê xwe karibe bi rehetî di nava jiyanê de xwe bi rê ve bibe wê demê di demên pêş de êdî ew jî bi awayekî fermî, bi awayekî zagonî di vê pêvajoyê de cî bigire. Bangawaziya me ji bo hemû gelên ku em bêjin li Tirkiyê dijîn û ji xeynî wî jî hunermend, rewşenbîr, zanayên li cîhanê niha hem wek nasnameya Kurd hem jî wek nasnameya Tirk bi pêş ketine navdar bûne werin cihê xwe di vê pêvajoyê de bigirin ew jî bi her awayî pratîk di nava xebatê de cî bigirin û û li gel me bisekinin. Bi rastî ji bûnê vê pêvajoyê ev pêngav pêngaveke pir pir girîng e. Yanî ez bêjim ez pêvajoyê erê li gel van hevalên ku di nava van xebata de cî digirin ez li gel wan im ez piştgiriyê didim wan lê di cihê xwe de bisekinim nîne bi awayekî pratîkî Di nava xebata de cî bigirin bi her awayî bi daxuyaniya.